Bi helkefta hatina cejna Newrozê û sersala Kurdî, Serok Barzanî peyamek belav kir û tê de pîrozbahî li tevahiya malbatên serbilindên şehîdan û pêşmergeyên qehreman û tevahiya Kurdistaniyan kir. Di peyamê de Serok Mesûd Barzanî behsa vayrosa korona kir û daxwaz ji gelê Kurdistanê kir ku wekû erkekî niştîmanî pabendiyê rênmayên tenduristî û rênmayên Hikûmeta Herêma Kurdistanê aliyên peywendîdar bibin. Serok Barzanî vîna hevbeş û pabendbûn û xweparastina giştî bi pêwîst zanî da ku gelê Kurdistanê vê rewşa zehmet derbas bike. Serok Barzanî di peyama xwe de stayîşa biryar û bingavên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û karê tîmên pizîşkî û pêşmerge û hêzên navxwe ji bo rûbirûbûna belavbûna korona kir û got, Karê wan bû sedem ji bo rêgiriyê li korona û berawird lê gel welatên din Herêma Kurdistanê parastiye û wê parastî bimîne. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî jî di peyamekî de cejna Newrozê û sersala nû ya Kurdî li tevahiya gelê Kurd û Kurdistaniyan pîroz kir û daxwaz ji gel kir ku ji bo xweparastina ji vayrosa koronayê li malên xwe bimînin. Nêçîrvan Barzanî di peyama xwe de bi germî pîrozbahiya cejna Newrozê û sersala nû ya Kurdî li malbatên serbilindên şehîdên Kurdistanê û tevahiya gelê Kurd û Kurdistaniyan kir û got, Di vê helkeftê de dixwazim bi taybetî pîrozbahiya cejna Newrozê û spas û destxweşiyê li tevahiya tîmên pizîşkî û tenduristî, polîs û esayîş û zêrevanî û pêşmerge karmendên firokxane û deriyên sînorî wan û hemû aliyên peywendîdar bikim ku di rêza pêş de berevanî li vayrosa koronayê û metirsiyên wê bûne bo ku canê welatiyan biparêzin. Ew ji bo parastin û rêzgarkirina me li ser kar in. Em jî ji bo arîkariya wan divê li mal bimînin. Û di peyama xwe de got jî ku Newroza îsal di rewşeka dijwar de tê ku Herêma Kurdistanê jî weke gelek welatên cîhanê rûberî metirsiyên belavbûna vê vayrosê bûye û di vê rewşê de divê em hemû pabendiyê bi rênmayên Rêxistina Tenduristiya Cîhanî, Wezareta Tenduristî û aliyên peywendîdar yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê bibin. Nêçîrvan Barzanî di berdewamiya peyama xwe de got, Newroz cejn û simbila serkeftî ye û divê weke herdem hêz û wêrekî û moralê bide me. Bi pabendî û hevkariya welatiyan lê gel aliyên peywendîdar em dê vê dijwariyê jî derbas bikin û serbikevin. Ji berê ve gelê Kurd û Kurdistaniyan fêrî geşt û seyran û pêkirina agirê Newrozê bûne. Lê belê ji bo îsal û ji ber vê rewşê bila em hemû pabend bin û li malê bimînin. Bila bi pêkirina mûmekî li malê agirê Newrozê pê bikin û hêviya serkeftin û derbasbûna vê rewşê bixwazin. Geşt û seyran ji bo piştî derbasbûna dijwariyan bimînin. Xwedayê mezin Kurdistan û Kurdistaniyan û tevahiya gelên cîhanê biparêze. Cejna Newrozê li hemûyan pîroz bê. Hêvîdar im cejn û helkeftên bê li geş û rewşeka baştir de pîroz bikin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bi helkefta hatina cejna Newrozê û serê sala Kurdî, pîrozbahiyek germ arastî gelê Kurdistanê û bi taybetî pêşmergeyên qehreman û malbatên serbilindên şehîdan kir. Hêviya xêr û xweşiyê bo xelkê Kurdistanê xwest. Mesrûr Barzanî di peyama pîrozbahiyê de got ku wekû hûn dizanin ku bi sedema belavbûna vayrosa korona û rewşa aborî ya xirab cejna neteweyî ya Newrozê ya îsal di rewşeka xirab de tê vejandin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tekezî li ser wê çendê kir ku bi hemahengî gelên Kurdistanê wê vê qonaxê derbas bike, weke çawa beriya niha qonaxên zehmetir derbas kirin. Mesrûr Barzanî di dawiya peyama xwe de dubare pîrozbahî li tevahiya gelê Kurd kir û hêvî xwest ku cejna Newrozê bibe roja xêr û xweşiyê bo hemû aliyekî.